Bismillahirrahmanirrahim Gelê misilmana ha weke hûn dibînin ev mihraba Pêxember aleyhissalatu vesselam a. Ew dera he jî ev dera kesk hecra Pêxember aleyhisselam a. Ev jî mînbera Pêxember aleyhisselam a. Em niha li vê din halê hazir zehf qelebalix bû vala bû yanî milet sinetê xwe kirin duayê xwe kirin çûn. Em niha li wê derê li vê derê ne Xuda Azze we Celle duayê temamê misilmana yê ku li vê dê kirin qebûl bike û Xuda Azze we Celle duayê ku me jî kirin qebûl bike. Xuda Azze we Celle nesîbê temamê misilmana bêne. Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye, Aram mala min û mînbera min bexçekî ji bexçê cinnetê ye, min hotê li vê dê ji xwe re li mêj dike, Xwedê Teala qebûl bike înşeallahu teala. Em dera kesk hecra diya me Ayşe ya cihê rewda Pêxember aleyhîsselatu wesselam a. Wek hûn dibînin ev der jî ev der jî mînbera Pêxember aleyhîsselam a, şiva mihraba Pêxember aleyhîsselam a. Ev dera hejî mînbera Pêxember aleyhîsselam a. Xuda Azze we Celle daîme teveka qebûl bike. Amîn.